Yeka din Kurd dibêjin bihna fireh zêrîn e. Ê wela ê me li cem me dibêjin keko ne dibêjin bihna fera zêrîn e. Ê me li devera me dibêjin bihna fera ji qontagî ye yanî ji bêcarî ye. Bihna a li devera me dibêjin bihna fera ji bêçarî ye. Zehma yadî nema diîdên dubare dikim lê ji bêçarî ye yanî. Bihna fera ew xwe baş e got miho bihn fera bê miho karibê her kesî himbêz kê ihtîwa kê û karibê lê bihisênê. Lê carna jê jî yanî kesin hene mirov digihên dihêlin bihna mirov ê vêca yanî di vê halê de di vê rewşê de yan di vî mewqifî de ê bihna fera bi rastî ji bêçarî ye yanî ji Tiştek destê me ro de namîne divê bihna me ro fera bê. Bihna te ne fera bê ka tê yanî tê çikê. Ya dê tê xirabiyekê nabêt xirabiyekê. Vêca ji ber bilo hatiye gotin bihna fera zêrîn a. Bes ez dibêjime te li devera me yanî tê gotin bihna fera ji bêçarî ye. Qontengî ye. Qontengî ye.